Li ser mijara hilbijartinan û bi taybetî jî rola jinan di siyasetê de û di hilbijartinên Parlimana Iraqê de em ê mêvandariya Rêzdar Bêrîvan Yûnis bikin ku berbijêra Yekgirtûya Îslamiya Kurdistanê ye ji Akrê ve bi me re ye. Bêrîvan xanim dem baş. Nerîna welatiyan me bihîst di derbarê jinan de di ser siyasetê kam bizanibin nerîna we çi ye bi bawera te rola jinan di siyasetkirinê de bi taybetî li Kurdistanê û giştî jî li Iraqê di çi astekê de ye? Belê, navê Xwedê mezin û dilovan. Beşdariya jinê ku êk li mafê tu yê mezin e, mafê tu yê mezin e ku çî te beşdarî biket li hemû dam û dezgehê hikûmetê de û bi taybetî rolekê taybet hebît siyasetê de. Li destûra Iraqê de ya hatî ku jin heqê wê ye, heqê wê yê serekî ye ku beşdariyê biket siyasetê de nav hilbijartina de û dervey hilbijartina de. Ev e ku em sehkeyne hiqûqekê destûrî ye, hiqûqekê siyasî ye daye jinê Iraqê de piştî rejêma piştî rûxandina rejêma Sedam e. Em hemî zanin 2005 destûrek bo Iraqê hate danan. Bi destûrê Iraqê de berî destûr bête danan meclisek hat biye pêk înan wê meclisê de jina beşdarî tê de kir. Ev nîşanê hindê ye ku jina şiya pêgeha xwe destpêka destûrê Iraqê an destpêka danana destûrê Iraqê jina şiya pêgeha xwe sabit ken û bişên mişarikêt van mesaîla de bikin. Lewa jin biye reqemeke et nav hikûmeta Iraqê de. Cara yekê me gotê berî destpêka berî danana destûrê Iraqê jin mişarik biye. Ku çend neferek an çend sed mirovek hatine pêk înan li siyasetmedarê Iraqê wêrê de jin ya mişarik biye elhemdulîlah. Lewa jinê şiya ku êkil mafê dixwe herê serekî Di civaka Kurdî de çawa ye? Nav destûrê Iraqê de ku destûrê Iraqê Civaka Kurdî de em şên bijnê berî hingî civaka Kurdî de jinê mafê xwe hebî û pêgeha xwe hebî şiya mişarikêt hemî dam û dezgeha da bike taybetî pileyê hizbî da û em şên bijînê hikûmî da ku berî hingî me Perlemanê Kurdistanê hebiye Perlemanê Kurdistanê çi cara kêm nebiye kêmî seh nekiriye beşdariya jinê her çend e heke em sehkenê Iraqê kotaya wê 25 li sadê ye Perlemanê Kurdistanê 30 li sadê ye. Ku 30 li sadê jin mişariket Perlemanê Kurdistanê de. Ev e ku em sehkene heker ji hat û jin mişarik bî an beşdariyeke baş perlemana da kirin meclisê yet wezarî da kir an en wezaretê da kir ev e dibîte jê hindê ku jin şêt pêgeha xwe û şêt mafêt xwe şêt ew pêdawîstiyet ku jin ya mehtaje tê de li wêrê de çespînî tu bibîte cihê hindê ku bêne cêbecêkirin nav dam û dezgehêt hikûmetê de. Kengî dê jin di siyasetê de bigihin vê astê ku êdî pêwîstî bi kota nebe? Em sehkên ev kotaya rastî kota ne tiştekê xirab e. Kota piştî yanî wekî madekê destûrê Iraqê de heye madê 49ê de ku wê de behsê hiqûqê jinê diket ku çîte beşdar bîte nav întixabata da ku wê da kotayê de te jinê 25 li sedê. Ev e cihê hindê ye ku em sehkeyne me am Şerqil Ewsat jin yanî ya bêjinê ya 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 dêr biye li siyasetê xasan vê fetra piştî piştî rejîma xwendina rejîma Saddam ev e ev e mafekê gelekê baş biye daye jinê kota wek kota. Ev kotaye ne ku xirab biye bo jinê xizmeta jinê kirê çunkî berî hingî Jin beşdar nebiye çi siyasetê de. Siyaset ya dîr biye li jinê dewrûbera an em bêjînê kesanê yanî an em civakê me yê yê Iraqê û yê Kurdî hind hêz nedabiye jinê ku jin şêr çîtet nav çîtet nav cihê biryarê de çîtet nav cihê qerarê de ku Parleman e. Lewa ev kotaye xizmeta jinê kir rastî. Bo jinê gelek baş bî ku jin xwe selmand. Taqatê xwe selmandin, şiyanê xwe selmandin ku ez dişêm hemî cihetekê hel cihekê cê biryarê bît û bişêm û biryara xwe li wêrê cêbecê bikim. Ev e kotaya me gotê bo her çend e em hez dikin wek jin, em hez dikin wek yanî em xelqe yan jina Iraqî bê kota bişên wan meqeda bi dest xwe ve bînîn bi heqê xwe biçîne di nav parlemana de bi heqê xwe biçîne di nav. Yanî wezareta da ku ne bi kota biçîn. Bes her çend ev kotayeş xizmeta jinê ya kirê û jinê îstîfadekê mezin yê lê kirê û jinê yê xwe selmandê ku ez şêm mişarikêt di nav navenda de bikim, ez şêm mişarikêt di nav cihê biryarê de bikim. Wate eger eger jin di civaka kurdî û bi giştî li Iraqê jî di siyasetê de beşdar biba, eger sînordarî ji bo wan neba, pêwîstî bi kota nedibû. Mebesta min ew ye kengî dê bigihine vê astê ku êdî pêwîstî bi vê kotayê nebe. Tu geşbînî di dahatû de çend salên din, çend deh salên din tu çawa dibînî? Heger hat û jinê xwe selmand, jinê diyar kir ku ez xwedan şiyan im, xwedan taqet im, cê cê gumanê nebît bû dewrûberê xwe ku gelek cara em hû seh kenê ku cê gumanê ye bû dewrûbera ku jin neşêt biçîte cê biryarê û biryarê bidet û neşêt bi karê xwe re bît û ku taybetî karê siyasî bît û danana ya qewanîna bît. Eve hingî heker jinê xwe selmand û jinê dewrekê bariztir îna her çend jin dewrê xwe ye û ya bariz e her cihê biryarê de eve hinde salê di borî de ku bûme selmand. Heker hat û şiyan pitir şiyan ve quwetir çût nav de û diyar kir bû dewrê berê xwe ku ez şêm bê ku ta xizmeta ez bişêm biçime nav navenda de û xizmetê bikem wê rê dê mitmana xelkê pitir pê bît û dewrûber dê pitir dê mitmanê denê û dê bijinê fe'len tu dişêy bişêy û mafêt me dawa mafêt me bikey li her cihekê lê bîn. Parlamenterê jin eger di nav parlemana Iraqê de yan hûn berbijêreke bibin parlamenter dikarin çi ji bo jinan bikin? Bêguman hem zehkeyne jin di nav her cihekê de bît nîvaka mujtemeiya tê de nîva mujteme heke di nav cihê biryarê de nebît ev dê xeleleka mezin çêbît bo wan biryara ew biryarê têne dan ew cihetê ku ev ev jine tê de ya mewcûd nebît lewa hebîna jinê Di nav parlemanê de hebîna jinê di nav cihê di biryarê de dê bîte cihê hindê ku dakokiyê li mafê divê biket, sehketê ka xelela vê jinê an jin kêrê mafê di wê têne xwarin an jin kêrê neşiyaye şiyanê di xwe bînte derê dê li wê rê kar ket. Heker mafê distûrî bin dê li distûrê de hindek yasa hêne danan ku ev jine înşaallah êdî rûberû gelek nexweşiya nebîte ve. Heke em şîne sehkenet nav lîcanê parlemanî de bin ku çend lîcan hene taybet in yanî em şên bêjin ê bi jinê ve ku lîcanê yanî yê îctîmaî ne ku lîcanê sihî ne yê perwerdeyî ne eve xire lîcan in rast e. Yanî karekê bo hikûmetê dikin û karê bo cemawerê xirê dikin bes ser hindê re eve bara pitirê biryarê wa bi girêdayî ne bi kesayetiya jinê ve û şiyanê di jinê. Heker hat û em behsê sihê bikin an behsê Wan lijana bikin ev lijnê sihê ve girêdayî heger jin çi wekî wekî doktor an perestar jin e û nexweşî ji her jin e. Ev e dê bîte jê hindê ku ev jin e eva çîte parlemanê de jan û nexweşiyê vê jinê bizanît bişêt kêrê xelelê xelel lê ye û çareser ket. Heke em seh keyne meselen licanê bêjinê yet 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 komelayetî. Ku were pitirê girêdayî ne bi xêzanê û ev gîr û giriftê taybet tên û bo kes bo bo vê xêzanê tên û em bêjin bo bo biçîka tên û bo aîlê tên. Eynî tişt meselen ev jine dê ya amade bît ku bi şê çareseriyê bo wêrê bîn teve çinkî ev jine yanî ya nav nav cergê yanî yê vê mişkîlê de. Eynî tişt meselen em şên sehkene mesaîlê perwerdeyî. Perwerde nefsê tişt hindek mesaîl in an hindek kar in. Ku jin bara pitir yanî destê di nav de û şûl diket. Lêre ji da ku me ya perwerdê de ya hey jin wek mamosta yanî an ya hey wek dayik ya hey wek qutabî ev e xire jin ya tê de û ya feal e tê de. Heger hat û jinek çû di parlemanê de dê şêt cantirîn şêwe serederiyê an dakokiyê li mafê van neketin. Gelek gelek spas Rêzdar Bêrîvan Yûnis berbijêra Yekgirtûya Îslamiya Kurdistanê ji Akrê ve tu me re bûyî.